Pepuk. Dibêjin xwe û birayekî sêwî yê li ber destên dêmariyê hene. Rojekê dêmariya wan tûrekî dide wan û wan dişîne kerengan. Xwe û bira heta êvarê li çolê digerin û kerengan berhev dikin. Xwe bi xilç kerengan radike, dide birayê xwe, ew jî diabêje tûrî pişta xwe. Dibe êvar û wextê vegera malê tê. Xwe dinere ku tûr vale û hêrs dibe. Bu wê hêrsê xilç li sînga birayê xwe dixe û pê re dibêje: Xwedê nehişto te çima giştî xwar? Ka îcar em ê çawa vegerin malê û em ê çi bikin? Bi lêxistina wê re xilç di sînga birayê wê re dihere û lawik dikeve erdê. Bi ketinê re lawik can dide. Keçik dinere ku birayê wê mir û binê tûr jî qul e. Fêm dike ku birayê wê kereng nexwariye û kerengên dane hev ji tûr ketine. Him li ber birayê xwe dikeve û him jî titirse ku vegere malê. Li ber serê birayê xwe rûdinê, bi ser halê xwe de digirî, li xwe dixe û ji Xwedê dixwaze ku wê bike çivîkek. Li gorî gotinê, li ser duayê wê, Xwedê wê dike çivîkek. û ji wê rojê ve ye, ew çivîk bi ser halê xwe û birayê xwe de digirî û dibêje: Pepuk, Pepuk, Pepuk. Kê kir, min kir. Kê kuşt, min kuşt. Pepuk, Pepuk, Pepuk. û navê wê di nava xelkê de dibe Pepuk.